Em wekî Desteya Rêveber a Şingalê îro 15 Hezêranê par wekî vê rojê dewleta Tirk a dagirker êrîşî çayê Şingalê kir. Em vê rojê bi bîr tînin û wekî tê zanîn ew êrîş hî berdewam in çi li çayê Şingalê û çi li tevayî xaka Iraqê de ew êrîşên ku siyada Iraqê û serweriya Iraqê nas nakin û heqê cînartiyê nas nakin ew êrîş heta niho li ser axa Iraqê berdewam in. Em weke gelê Êzidî taybet wekî Rêveberiya Xweser li Şingalê em van êrîşa li ser xaka Iraqê gelekî xeter dibînin û ev êrîşê ku îro li Kurdistana Başûr taybet di herêma Duhokê de ev êrîş têne kirin êrîşên gelekî dijwar in, em bi fikar û guman in ev êrîş wê xeteriyeke xwe mezin li ser cihê me yê pîroz li ser Lalişê çêbike. Ji ber sala 2014 dema ku êrîşa DAIŞ'ê çêbûyî, ew hêzê ku niho îro di wê derê xwe wekî parezvan dine nîşandan, dîsa jî ew hêz li wê derê bûn û nikarîbûn Lalişê biparêzin. Di gora dîtina me, miletê me yê ku îro di wê derê di xeteriyeke gelekê mezin de ye, lê bi mixabinî ve çapemeniya Başûrê Kurdistanê dixwaze rastiya ku li wê derê heyî, heqîqeta ku li wê derê heyî berûva bike û naxwaze heqîqetê bide xweyakirin. Ji ber wê em bang li her kesî dikin, taybet gelê Iraqê, taybet partiyên siyasî û parlemanê Iraqê her kes hemberî van êrîşa hişyar bê û dengê xwe derînê. Bi mixabinî ve di van demên dawî de hikûmeta Iraqê siyasetekî taybet li ser miletê me yê Êzidî dide meşandin, taybet di parêzgeha Mûsil de û çûyîn û hatina gelê Êzidî gelekê dibe asteng. Êzidiyên ku sala 2014 hemberî DAIŞ'ê şer kirîn û sazî û dezgehên xwe yên demokratîk ava kirîn û parastina xwe kirîn, îro madeya çar ya ku bi terorê bi nav e ser gelê me yê Êzidî pêk tînin. Ji ber wê em vê hişyariyê didin ku girtinên wisa çêbibin wê bi ti rengî ji milê me ve neyêne qebûlkirin û wekî gelê Êzidî em ê hemberî vê madê tekoşînên qanûnî û tekoşînên siyasî jî bidin meşandin. Ew madekî wisa li ser gelê Êzidî pêk anîn, madekî bêbextî ye, naxwazin gelê Êzidî telba heqê xwe bike. Ji ber wê em daxwaz dikin ku her kes di ser van nuqta baldar bê û hişyar bê. Her wisa şewata ku herî talî di çadirê ê ku di şarya de yan jî mixeymên ê di Kurdistanê de çêbûyî, em wekî Rêveberiya Xweser li ser wê şewatê bi guman in bi rastî. Ji ber ev heft sala ev çadir heyne û li gelek herêmên dî heyne di Iraqê de taybet di Silêmaniyê de li cihekî dî şewat çênavê derveyî herêma ku li bin berpirsyartiya PDK'ê de tenê di wê derê şewat çêdibê. 400 çadir bêne şewitandin û 45 deqîqa ku nû tîmên agirkujiyê pîveçin ev jî cihê gumana ye. Ji bedêla ku Êzidiya vegêrin Şingalê û rê bidin ku Êzidî vegêrin Şingalê îro radibin ji wan re zindanan çêdikin. Xurfekî bi mesahetekî sê mêter çar mêter eynî weke zindanê ye. Ji ber wê miletê me em daxwaz dikin ku miletê me yê wê derê hişyar bê û li ser axa xwe vegerê.